Dîsa şeş partiyên Romiyan hember Kurdan civiyan. Gelê Kurd divê bi her Kurd dî bi rihek netewperwer, bi rihek niştimanperwer di hember wan dagîker û zordaran bisekine û rihek tekûşînî û yekîtiya xwe ava bike. Ji ber vê yekî em bên gelê Kurd êdî em bibin yek. Li Îranê, li Iraqê, li Sûriyê, Tirkiyeyê gelê Kurd ma hewnekin xaîntiyê. Li Îranê, li Iraqê, li Sûriyê, Tirkiyeyê gelê Kurd ma hewnekin xaîntiyê. Xun herkî weke awakaniyê xortgîhane vavê herin pêşiyê. Xortgîhane vavê herin pêşiyê.